Bi navê Xwedê mezinê Dilûvan, 5 mehane 2025 bajêrê Wanê û li serê Kela Wanê ku ev e bilindtirîn cih e di bajêrê Wanê de ev e Kela Wanê ye keleka geleka bilind e û geleka dirêj e û ya berfir heye û hindek dîwarê gelekê ecêb yê tê de şikeftê tê de û gelek û gelek ya kevn e û li serê vê kelê mirov bajêrê Wanê hemiyê dibînîtin. Hindî bajêrê Wanê ha wekî hûn dibînin. Eva bajêrê Wanê hemî vê gavê diyar dike dûrman dûr. Geleka mezin e jî mirov saeta neşê di vê qel'ê hemiyê têk vedet. Wiha behra Wanê ye û ev e jî mizgefteke li vêrê ya çêkirî hema li ser vê kelê. Ev e di ber de jî firake ye. Ha wisa vêca çît jor de çît û jê hel çît û gelek û geleka berfir heye. Ev e wisa di vêrê de di ber vêrê de ev e firakê wê ye geleka bilind e wê he dîwar e. Ew berê tindkê donoynê ehtimal e yanî hefara bi zor şêt wa bera dan te wêrê ku bêje ew çi halet wî wextî danoyne û bajêrê wanê yê kevin jî ha evê hîn bînin li vêrê bajêrê kevin ha li vêrê bû. Vê gavê nemaye bes şînwarêt wan yê dimayn. Û gelek şikeft jî di vê kelê de yê ten şikeftê çêkirîn li vêra xwarê û Vê rexî û yanî tiştêt bînoye têt ecêb yê di vê kelê de heyn. Û wesa yo diyar e ku gelek û gelek keleka kevn e û gelek û gelek ya mazbît e. Cûreha cûrêt avahiya di vêrê de yê hatîne çêkirin. Ha wekî hûn dibînin ev e wekî şikeftekê ye li vêrê. Heve wisa ji nav ve çît û li vêra xwarê jî gelek cihê wisa yê teyn hema kevrî de şikeft yê çêkirîn. Şikeftê gelekê berfir he. Û heve jor de çît hawa he çît heta çîte binî ev hemî he ev ê te kovlêt wan in ev kovle jî ev ji oxê yê çêkirîn û qel'a mezin jî wiha rexê heyê wê ve ji oxê ya çêkirî û hêşta ya dirist e darê dikirîne di nav re heta vê gavê hêşta ne xirab bûye. Heve wisa çît. Jor da heve ha.